Gelê misilmanê qedirgiran, Xweda Ezze ve Celle roja me înê mibarek bike. Rebbê alemê got çito em li vê camiya mibarek hanîne arekê, piştê mirinê me giya me tev li cennetê kom bike. Mirin emrê Rebbê alemê ye, ji me kesek tune ku bira mirinê tehm bike. Xwedê ji wan kesa razî be, xinya wan kesayê ew kesê semede piştê mirinê li ser rûyê dinyê ji xwe re hazirlixekê dikin, heqîbê xwe tiji dikin, emelê xwe yê salih zêde dikin, îşte mixabin ji wan re ewana dikê qazemîş bikin. Xwedê ji wan razî be, Xwedê ji me jî wan bike înşellah. Gelê misilmana ez ji we re hîkayeke çûk hema bêjim li ser wê hîkayê du kelîma berê ji vê nefsê xwe yê gunehkar re bikim, paşê du kelîma jî emanete nefsê we kim. Wextê ku min got hîkaye, vê kelîmê mewêjin yaw xocam, ma vê germa havînê em ji mala xwe rawûn hatine vê camiya mibarek, semedê ku tu ji me re hîkayekê bêjî, ma te em li semedê hîkayekê hatin. Got hîkayeyê ser li mal me kanû û televîzyonê de dîziyeke xwe jî sêr kira, ê zemanî me werga jî derbas bûya. Vê rind zanim ez dikê ji we re vê hîkayeyê kin bêjim, semedê gon rakevin, semedê guyîşte zeman derbas bûye ez vê hîkayeyê nawêjime. Wextê ku min hîkaye got jî mewêjim ma tiştekî wanî di wê nawê va hîkayeyê. Vê rind zanibin, misilmanek wextê ku guh dide hîkayekê, di hîkayê de eslê nagere. Navê eslê vê hîkayê çi ye, estarê vê hîkayê çi ye? Misilman di hîkayê de eslê nagere, feslê digere. Yanî fesla wê hîkayê çi ye? Hîkaye ji me re çi dibêje? Gerek em bi wê ve binêrin. Xweda Ezze ve Celle me hişyar bike înşellah. Vê jî rind zanibin, Ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi hîkaya serniga mayê, em zarokê medeniyetê hîkayan e. Bi hîkaya em serniga disekinin, em guhê xwe didine yek hîkayê ê beriyê xwe, em diwên çito em jî nola wan xwedanê hîkayê win. Û di vî zemanî em têda de, di esrê 21 de malesef misilman nikanine hîkaya yazı bikine. Berê ku em li cemaetekê rûdiniştin, me sîng û sepetê xwe bilind dikir, me digot kalkê me, bapîrê me, îşte mezinê me, alimê me wanî wanî dikirin. Bi wana em serbilind bûn, serfiraz bûn, kêfî me bi wan xweş dibû. Me digot îşte 50 salî berê, 100 salî berê şêxek hebû, xocek hebû, alimek hebû, Xwedê jê razî be ku em diçûne cem, bi çavî me va dinêrî, em hişyar dibûn, heyecanê me zêde dibû. Ku em li cemaetekê rûdiniştin, me digot ku dewra Muhammed Mustafa de Umerekî me hebû, Umerekî me Xwedanê edaletê bû, edaletê misilmana li tu dera tune bû. Me qala edaletê dikir, yanî hîkayeyê me yê li ser eşqê hebûn, hîkayeyê me yê li ser edaletê hebûn, hîkayeyê me yê li ser însanlixê hebûn. Hîkayeyê me li serê zengînê canmêr hebûn, ama vê rojê em têda da me hîkaye xeyb kirin, em kes nikane hîkaye yaz dikine, dûyî me ra zarokê me dikê qale çî me bikine, mezinê me Xwedê ji wan razî bê bi rehma xwe şa bikê, ji me ra mîrateke, mîraseke mezin berdan, pekî em dikê ji zarî xwe ra çi mîrasê berdin, xênceyî eşqê malê dinê me ti mîrate ji zarokê xwe ra berdneda. Hîkayî ez dikê ji we ra bêjim, Eslê me gerin, faslê va binêrin, yanî vê hîkayê mesajê em dikê jê derbixin çi ye, taqilmîş e mesajê hîkayê win. Di wê zemanekî kevin de îşte alimek, abîdek hebîye. Li gundê lê yaşemîş tiwî, li gundê der dorê jî darek hebîye, hinek însana diçiye ji wê darê re secde dikiriye. Însan darine ji darê re secde dikine, paça bi darê dixine, darine îşte ji darê dixwazine bira zariyê me biwin, bira îşî me rêkevê em zengîn biwin, yanî haşa Xweda Ezze ve Celle ji dewrê derxistin, ew darê pelçikê xwe yê kesk kirine şûna Xweda Ezze ve Celle. Yanî çiştek tê bîra we yê newerge, win pir ji vê hîkayê neyê dûr in, pir neyê xerîb in, win jî car cara dibîsin. Îşte li filan memleketî, li filan tirbê filan zatekî raketiye. Hele em herine ser tirbê wî filan zatî, hele em herin hinek herî xwe bixwin, hele em herin ya paçekî ji wê derê qutkên têkine beriyê xwe, em herin tiştekî jê bixwazin, em va tiştana diwinine, em qebrê mezinê misilmana va dinêrine, ew qebrana kirine şûna paçayê, li wê derê misilman dikevine şîrkê ye, ama hace xwe tune ne. Misilman dikê bes ji Rebbê alemê bixwazê. Xêncey Xwedê ne caîz e meri ji tu kesa tiştekê bixwazê. Xwedanê erd û ezmên bes Rebbê alemê Ezze ve Celle. Ew abîda, ew alima Bi reka xwe dikê dest xwe ez ê herim vê darê ji kokê de qut kime. Ku derê dikevê rê dimeşê, rê jê re dua dikin, dar jê re dua dikin. Heyecaneke xwe yê mezin heye, çunku ji bo rizayê Rebbê alemê derketiye rê ye. Rizayê Xwedê di rê de dimeşê ew alima dimeşê ye, rê jê re dua dikine. Gotê di nîvî rê de disekinê, şexseke derdikevê rê lê dibirê. Diwê filan kes tu dikê ku de herî teva bireka kiriye dest xwe. Ez dikê herim li filan gundî darek heye, ez dibîsime xelkê wî gundî mededekê ji wê darê dixwazine, haşa tapmîşe wê darê diwine, ji wê darê re evdlixiyê dikine, darne secdê hurmetê jê re dikine. Eynî meseleke wanî di heyatê Pêxember eleyhî selatû we selam de jî heye. Resûlê Ekrem rokê gujderekê vedigerê têye bajarê Medînê ye. Li ser rê darek heye li bin wê darê radikevê. Dû re Hezretî Umerê tehlîkeke mezin diwinê. Sirf Pêxemberê me li bin wê darê raketiye diye. Hinek misilman jî tên ji wê darê re hurmetê dikin. Diwêne Resûlê Ekrem li bin vê darê raket, em jî nîv saetekê saetekê li bin vê darê pal din diwêjin. Hezretî Umer dinêrê dikê zemanekî nêzîk de tehlîkeke mezin çêbûyê. Semede wê jî emir didê herin wê darê ji kokê de rakin. Yanî misilman e pêş xwe bûnê, misilman e pêşiyê xerawî hîn ku xerawi mezin nebûye ê pêşiyê wê xerawî bigirê ye. Hezretî Umer jî pêşê digirê wê darê qut dikê. Ew şexsa ji wî alimî pirs dikê ku de heriye? Ez dikerim filan gundî filan darê rakime. Heyecaneke xwe yê mezin heye, samîmî ye. Rizayî Rebbê alemê derketiye rê ye. Ji tu însana tiştekî taleb nakiye. Bes ji Xwedê cennetê dixwaze ew abîda. Ew şexsa jî win nabêjin şeytan e, xakîre sûretî însanekî ye. Ji wî abîdî re dibêje ku ez te bernadim. Ez nêlim te herî wê darê qutkî. Li wê derê hevdu dixin, ew abîda, ew alima guwa pêçiyê xwe dirêje bedenî şeytên dikê, li wê derê hema şeytan dikevê xwarê. Ku li serê sîngê wî rûdinê dest dikê qirikê, dikê bifetisînê. Şeytan li wê derê diwêje ku ez şeytan im. Xweda Ezze ve Celle heya roja qiyametê wextayê min e, ez namirim, kes nikanê min bikujî, tu jî nikanî min bikujî. Were ez û tu bazarlixekê bikin. Got tu niha li vê derê zirarekê min dî jî, ya jî a niha ez te berdim, tu min berdî, tu herî wê darê ji kokê de qutkî jî, şeytan e ma filîmê şeytên diqedin. Got tu herî wê kokê qutkî jî, wê darê qutkî jî. Ew însana dikê herin ji dareke di re îhtiramê bikin, ji dareke di re dikê hurmetê bikin. Îşte va jî aqilê şeytên e, ew abîda divê lê ez çi bikim? Were ez û tu em bazarlixekê bikin. Çi ye bazarlixa me? Ez ê her şev zêrekî têkime bin belgiyê te, tu jî ye tehde kesekî nedî, qarişe îşî kesekî newî. Tu ye ji xwe re zêrî xwe va binêrî. Temam diwêjê vedigerê tê mal şev di nav ciyê xwe de dikê rakevê ye, aqilî xwe li ser wî zêrî ye. Ecew zêrê têkevê bin belgî min ya jî zêr nekevê bin belgî min. Bi wê eşqê û abîda wê şevê radikevê, wê şevê nimiya xwe yê şevê darê. Berê di heyatê wî de ku tehecûd hewise, tehecûd ji heyatê wî derdikevê, zikir ji heyatê wî derdikevê, aqilî wî ne li ser axîretê ye, aqilî wî ne li ser rizayê Rebbê alemê ye, aqilî wî li ser zêrê şeytên e. Dikê zêr werê ye ya dikê zêr nê ye. Gunimiya siwê diwê belgî xwe ra dikê dinêrê, zêrekî zer di bin belgî wî de ye. Şevekê duduya sisiya mihakê werga dewam dikê, yanî belgiyê xwe bi ye belgimatîq e. Eynî nola banqamatîkê her şev zêrekî didêkê. Gu mehe xelas sibê ya belgî xwe ra dikê dinêrê ku zêr mêr tiştek tune. Hema bi reka xwe dikê dest xwe, di wê şeytên ez xapadnim, şeytan bi min keniya, şeytên zêrê li ser min birîn. Bi rek kiriye dest xwe, eynî nola miha çûnî. Di rê de dimeşiye. Şeytan derdikevê pêşiyê li wê derê mucadelê dikin li hev dixin ku şeytan pêçiyê xwe çito dirêjê dike ew abîda li ser pişê dikevê xwarê û li ser sepetê rûniştiye dest kiriye qirikê ye. Abîd diwêjê ez dikê tiştekî ji te pirs kim. Wexta ku mihakê berê ez hatim li vê derê me li hevdu xist Min pêçiyê xwe çito dirêje te kir, werga tu li ser piştê ketî xwarê. Ama hîro ez dinêrime ku te pêçiya xwe dirêje min kir, ez li ser piştê ketime xwarê. Hîkmetê vê çi ye, çira wanî bû? Şeytan diwêjê ku meha çûnî ku tu ji mal derketî, tu rizayî Rebbê alemê hatî, heyecana Îslamê di dilî te de bû, rizayî Xwedê tu derketî û riyekê, semede wê jî bereket di bedenê te de hebû, semede wê jî Xwedê quwet dabû te, ama hîro tu semede Xwedê derneketî vê riyê, Tu semede wê zêrî hatî, şeytên zêr neda min, ez ê herim wê darê rakim. Yanî di emelê te de rizayê îlahî tune bû. Win jî vê rind zaniwin. Heger ku di emelê we de rizayê îlahî tune wêse, niyetê we ne bes semede Xuda Ezze we Celle bêse, win jî ye di rê de bikevine xarê. Win jî di wê riyê de nikarin bimeşin. Îşte me jî hîro rizayê Rebbê alemê ji bîr kir. Hîro rizayê Xwedê ji heyatê me derket, hîro heyecana Îslamê ji heyata me derket, Xweda Ezze we Celle bereket ji nav me derxist. Berê ku me sîngê xwe dida Rebbê Alemê, yanî ku me beriyê xwe dida Xweda Ezze we Celle, ku me ji Xwedê hez dikir, ku me rizayê Rebbê Alemê dihanî pêş her tiştî, Xwedê yardime me dikir, Xwedê bereketê dikire bedenê me, bereketê dikire mala me, bereketê dikire heyata me. Ku kîcaxi me rizay Rebbê Alemê ji heyata xwe derxist, kîcaxi me Xuda Ezze we Celle danî hêlekê, em şope rizay însana ketin, Xuda Ezze we Celle jî nixweşiyeke mezin kire nav me, ew nixweşiya hezkirina malê dinê ye. Me ji malê dinê hez kir, Rebbê Alemê mal zêde kir, ama bereket ji nav wî malî derxist, bereket tê de nema. Xwedê hewînî bifikirin, hema çel pênce salî berê li vî gundî, yanî bûk û zave tev teve xwesû û xezûrê xwe di malekê de wûn, deh seri, panzdeh seri kulfet di malekê de, di du oda de mezin diwûn, di du oda de radiketin radiwûn, huzûr di wê malê de hebû, bereket di wê malê de hebû. Zemanekî berê çel pênce salî berê heweke fistiq li vê bölgê, li vî gundî tune wû. Ava vexwarinê dogri duzgûn tune wû, ama bi wê va jî bereket di vî gundî de hewû, huzûr hewû, dît me ji hevdu hez dikir, Xuda Ezze we Celle bereketek kir û mala me, wê bereketê kêfê me xweş dikir. Ama hîro binêrin, li vê çewrê va binêrin, xani têne ava kirine bi perê almên, yanî ez we tenzîh dikim, perê pirreka jî heram in malesef, werin em ji vê heramiyê zarokê xwe xelas bikin. Xweda Ezze ve Celle di Sûreyê Baqara de dibêje, Weqûduhen nasu wel hîcare, Xwe û ewladê xwe ji agirê cehennemê biparêzînin, ew arekî wergî mezin e ku, Qû enfûsîkum we ehlîkum, Xwe û aîleyê xwe biparêzînin ji arê cehennemê, arekî wiqasî mezin e ku yaqitê xwe, ardiyê xwe, Kevir û însan in dibêjê Rebbê Alemê. Ê malesef em ne şexsî xwe diparêzîne ji arî cehennemê, ne jî ewladê xwe diparêzîne. Me ewladê xwe bi destê xwe çekirine arê cehennemê me hacê tune. Perê heram dikevine malê me. Pere pir bûn, metreqarê xaniya zêde bûn, erebe zêde bûn, traktor zêde bûn, erd zêde bûn, dar zêde bûn. Ama huzûr û bereket ji nav me re bû. Ê dikê çito Xwedê huzûr û bereketê di nav me kê? Tu 100% zaniye ewladî te li welatê kufrê, li welatê Ewropê, li wê derê dukan vekirine, li wê derê araqiyê dirfoşiye, li wê derê îşte qumarê lîskandin didêye, li wê derê pereyê neyê heqî xwe distînêye, bi wî pereyî sozde heft kêfê dinê dikêye. Te jî sozde ji wê bereketê bêpar nakiye. Kêfî te jî bi wî pereke bi wî pereyî xweş e. Tu serî xwe bilind dikiye pere germe germ têne kêfî te yî xweş e. Ama welleyî huzûr di malê te de nemayê. Hele wa carê vegere li pişt xwe ve binêre. Siçel salî berê siçel salî te yî berî xweş bû yoxsa nihayî xweş e. Xweda Ezze we Celle bereket derxist. Hîro xaniyê 500 metre qare têre zariyê me nakine. Xaniyê sê qat têre zariyê me nakine. Erebê lûks têre zariyê me nakine. Hîro li ser sifrê deh çeşîd xwarin hey, ew xwarina têre me'dê me nakiye. Xweda Ezze we Celle bereket ji nav me rakir. Bereketa Îslamê re û rizayî Rebbê Alemê Ezze we Celle re û heger ku di emelê me de jî rizayî Xwedê tune bêse, ew emela çiqasî mezin di wê bira mezin bi wê, ew emeleke boş e. Nexweşiyê pir e mezin ketine nav me yê. Hîro ku em darine ser mêrzele. Em dikê misilmanekî teslîme heriyê kine. Binêrin çûyê çûyînê me yê ser mêrze jî ne rizayî Xwedê ye. Ez we tenzîh dikim ama hîro pirek misilman semede rizayî Xwedê narine tezîye. Zengîn e ya jî feqîr e ku kî diwê se bira bi wê. Ez herim xwe pê dihîn bidim bira min biwinê yanî di emelê me de rûmeti çêbîye. Hîro misilman pirek gudarne dikê merzelekî cenazekî teslîme heriyê kin. Wê çûyînê me de jî rizayî Xwedê tune diye. Xweda Ezze ve Celle heyecan ji dilê me derxist. Xweda Ezze ve Celle bereket ji çûyînê me derxist. Bifikirin, ez hema li ser vê nefsê xwe bêjim, li ser mêrzelin, li ser merzelê Hacîlerê, Gonîgê, Soxircixê kê ra diwêse? Li wê derê pîrekekê wefat kiriye, mêrekî wefat kiriye, li wê derê çar misilman kêfen ra digirine, Teslîme heriyê dikine, me xwe dayê koşekî ye. Li ser mêrzel em ereba dikirine, ereba dirfoşine. Li ser mêrzel em erda dikirine, erda dirfoşine. Li ser mêrzel em ji ewladê xwe re heyalê Ewropê çêdikine. Li ser mêrzel dahî hal û hereketê me misilmana vayê. Ê pekî em ne misteheqe belê win. Bira kî misteheqe belê wê? Em tim diwêjin çira em ketine vî halî? Çira viqasa bela û musîbet li ser serê me de tê? Ê temam me pişta xwe da Quranê, temam me di heyatê xwe de bereketa Îslamê venda kir, temam me pişta xwe da Rebbê Alemê Ezze we Celle, qasî me hurmet ji însanan re kir, malesef me hurmet ji Xwedî erd û ezmên, ji Rebbê Alemê re nekir. Halê me vayê. Semede wê jî werin em xwe çê bikin, em xwe temîr bikin, ku me çi emel kirse em rizayî Xwedê bikin, bira emelê me rizayî Xwedê wê, bira çûyînê me yê camiyê rizayî Xwedê wê, çûyînê me yê cem şêxekî rizayî Xwedê wê, rûnişkandinê ber çongê alimekî bira rizayî Xwedê wê, yanî ku me çi emel kir bira em emelê xwe rizayî Xwedê bikin, yoxsa wellehî li axîretê îşî me yî zor e. Xweda Ezze ve Celle ê her însanekî kaşe ber hesêb kê. Li ser rûyê dinyê ku te çi kiriye se ey misilman tiyê hesabî xwe bes bidî Rebbê alemê ye. Xweda Ezze ve Celle ê kîtabekê têkê nav destê te. Tiye kîtaba xwe vekî bi wê kîtavê ve binêriye. Resûlê Ekrem rokê li nav sehabiya rûniştiye. Diwê men muflîsû, ew kesê îflas kirî kî ye? Sehabiyek diwê ya Resûlallah ê îflas kirî ew kesayê Xwedê mal dayê kê ye, milk dayê kê ye, ama paşê mal û milkê xwe venda kiriye. Wî îflas kiriye ya Resûlallah. Rast e wî îflas kiriye ama muflîsê mezin ê îflasa mezin kirî ew kesayê li ser rûyê dinyê xêra dikê, heseneta dikê, heceke xwe dikê, rojiya Remezanê de rojiyê digirê, riya înê li nimiyê li camiyê nimê dikê. Yanî sozde li ser rûyê dinyê emelê xwe yê salihe zêde ne. Gurriya mehşerê li meydana mehşerê tê ber hesêb, Xweda Ezze we Celle kîtaba wî vedikê didê dest, dinêrê ku xêr tê tune ne. Wextê ku emelê wî dikevine mêzînê, dinêrê ku hêlê rastê hêlê xêrê ye boş e, hêlê çepê giran bîye. Li wê derê pirsikê, Ya Rabbî min viqasa rindî kir û li ser rûyê dinyê, Ya Rabbî ez viqasî çûme teziya, viqasî Ya Rabbî min xêr kirin, li camiya re min yardim kir, min viqasî emelê saleh kirin, kanî Ya Rabbî emelê min diwêjê, Xweda Ezze we Celle jê re dibêjê ku ey qûlê min, Ew emelana te semede min nekirin, te ji bo xatirê însana kir, bira însan ji te re çepika lêxin, te semede rûmetiyê kir, semede wê jî hîro emelê te gî boşin diwêjê Rebbê alemê. Îşte Pêxember aleyhî selatû weselam diwê ê îflas kirî ew kesayê li ser rûyê dinyê sozde qazemîş dikê ama li bin rûyê dinyê li axîretê xeyb dikê ew kesa îflas dikê. Xweda Ezze ve Celle me ji wan kesan nekê. Defterê dikê têkevê nav her du destê me yê. Em dikê Xweda Ezze ve Celle bêjê Îqra kîtabeke. Kîtabê xwe veke bixwîne. Wextê ku me kîtab vekir dest bi xwendinê wê kîtabê kir. Metirsin, mewêjin xwendiniya me heye ya xwendiniya min tune. Ez dikê wê kîtabê çito bixwînim. Xwedê ye wê kîtabê bi te xwendin bidê ye. Tu kîtabê dixwînî ye. Quran dibêje, dikê ew însana bêje ku va çito kîtab e, çûk û mezin tev ya zikiriye. Ku te çi kiriye se tev dikê werê ya zikirine. Ku te çi kiriye se ey misilman, femen ye'mel misqale zerretin xeyren yere. Ku te qasî misqalê zerre xêrek kiriye se. Ew xêrê te dike di wê kîtabê de were yazikirin, Fe we men ye'mel misqale zerretin şerren yere, Qasî misqalê zerre ku te nerindiyek kiriye se, ew nerindiyê te li wê kîtabê dike were yazikirin. Werin berî ku hesaba me were kirin, em hesabê vê nefsê xwe bikin, rizayê Rebbê alemê em emela bikin, heger ji rizayê Xwedê ku em di rê de bimeşin, Xwedê dike heyecana me zêde bike, bereketê dike di mala me kê ye. Hîro heyecana misilmana nema. Misilman dike rêkevê herê hece, heyecan tune. Binêrin em ketine meha Zîlhîccê, meheke mibarek, meha Edya Qurbanê, deh royê din dike hecî herine Erefatê ye. Em ketine vê meha mibarek, heyecana me tune. Ji Edya Qurbanê re deh danze ro man, heyecana me tune. Rojiya Remezanê tê ber qapiyê me ji me re diwê mîvan, heyecana me tune. Yanî li qarşî emrê Îslamê heyecana me misilmana nema. Azana Muhemmedî tê xwendin, heyecana me tune. Hezretî Umer li ser nimê xençer kirine, li doşegê mirinê dayê. Ku çiqasa dixtor û tebîb hene têne ser disekinin, nikanin Umer ji xewê hişyar bikin. Xûn cê darê ye, ya Rabbî bêlo me, xelîfê misilmana ketiye doşega mirinê ye dikê bimrê ye. Evdurrehman îbnê Evf Xwedê jê razî wê, di wê ez karim Emer hişyar bikim. Çito tu dikê hişyar bikîye? Viqasa dixtor û tebîb li belgê sêri kom bûne, nikan Emer hişyar bikine, xûn jê darê ye, tu dikê çito hişyar bikîye? Xaxare guhê Hezretî Emer dikê, di wê ya Emîrel Mumînîn, heyya ale's-saleh, Nimê nimê ya xelîfê misilmana diwêjê, Hezretî Umer hişyar diwê, ser hişê xwe tê, nimê diwêjê erê, bi nimê hişyar diwê Hezretî Umer. Hîro azana Muhemmedî tê xwendin, heyecanê me misilmana zêde nawê. Yanî Îslam, yanî Quran, yanî Hezretî Muhemmed eleyhî selatû weselam heyecanê me misilmana zêde nakêye. Çira? Ê tema di emelê me de rizayê Xwedê tune. Tema me bi 100% bi dil û can bi yîqîn me bi Xwedê îman nekir. Wellehî bîllehî misilmanekî ku 100% îman bike meydana mehşerê dikê hesabî her tiştî bidêye. Ew misilmanan nikanê tenezule xerabiyê bike. Ew misilmanan nikanê dila bişkînê. Ew misilmanan nikanê fesadiyê bike. Ew misilmanan nikanê piştê xwe bidê Rebbê alemê. Ya Rabbî tu îmana me zêde bikî. Ya Rabbî tu me teslîme Îslamê bikî. Ya Rabbî tu riya me înê mibarek bikî. Ya Rabbî tu berê me misilmana bes bidî zatê xwe. Berê me misilmana nedî tu kesî. Ya Rabbî tu dost Sê xwe di navê me de zêde bikî. Ya Rabbî hîkayê nora kalikê me ya zikirnî, hîkayê mezin ya zikirnê bikî nasîbê me jî û me hişyar bikî li dor Quran û sunnetê komkirin bidî.